Rojavayê Kurdistanê birayê me li wir îro sedsala nû da firsetekî bi destê wan ketiye. Bes yek tiştekî dixwazim bo wan bibêjim. Dilê me li gel wan e hemû Kurdistan. Bes em dibêjin bi yek bin, yekîtiya xwe çêkin, biçûk, mezin, hemû partî û rêxistin û rewşenbîrê Kurd ê li Rojava dijîn, bi yek bin ji bo gelê me yê Kurdistan mafê xwe yê ew ku erkê ketiye ser milê wan bile bi pêk bînin. Çi destê me jî tê em ji bo wan em ê bikin. Silavekî germ ji bo wan. Serkeftin ji bo wan.